Malûmê me ye ev a serê çend roja ye li Qonya bi navê Dayanişma Îslamî yanî organîzasyonek tê kirin, hinek spor fealiyetî têne kirin. Hînga ku em li nava vênakê dimeyzênin bi temamî la va qîzikê em bêjin rût, neredeyse ku bê cil in û xeyrî îslamî qiliq qiyafet li ser vanakê ye û her türlü bi şeklê heramî mesela tu dimeyzêne li maratonê wa dimeyzêne li basketbol takimê wa dimeyzêne li voleybol takimê wa dimeyzêne çiqat tu dimeyzêne nava wênakê her derê wênakê heramî ne. Her derê wênakê xeyrê îslamî ne ema me'el esef navekî îslamî li ser van gunehkariyê hanêkê danîne û bi navekî îslamî ev gunehê hanêkê têne kir. Ev tehlûkekekî mezin e. Ev heqaretekî mezin e li îslamê tê kirin, li misilmana tê kirin. Xaseten ev organîzasyona hanêkê ku özellikle li bajarekî weke Qonya ku ji teref her kesî ve tê qebûlkirin ku ehlê Qonya miletekî dîndar e û di vê manê de ji bo ku ew der jî neqanine ji bo vê nake evana zehftir bi me dê fêmkirin ku hîleke ku û ez ji te re bêjim tuzaxekî mezin di binê vê organîzasyona hanêkê de heye û xisûsen ku navê wê jî îslamî dideynin ev heqaretekî li misilmana ye, ev heqaretekî li îslamê ye. Eger ku hûn ê guneha bikin, eger ku hûn ê heramiya kirin, eger hûn ê organîzasyona bikin ji xwe her wextî ev tiştê hanêkê têne kirin. Lazim nake win heramiyê xwe di bin navê îslamiyê de win van heramiyê hanêkê bikin. Bi navekî dîtirê bikin ji xwe zaten her kes danê win çi dikin. Lê hînga ku bi navê îslamê dikin win heqaretê îslamê dikin. Em misilman wila req vê nake qebûl nakin. Em li muqabilê vê nakê de em vêna tel'în dikin. Em ji xelkê xwe re dibêjin li muqabilê van gunehkariyê hanêkê ku navê wa îslamî danîne şiyar bibin. Li muqabilê vê de dengê xwe bilind bikin. Alimê vî memleketî, şêx û meşayixê vî memleketî ji diyanetê bigire heta ku kesê ku dibêje ez mela me, ez alim im, ez muderris im, ez şêx im, ez musulman im, her kes lazim e li muqabilê vê gunehkariya hanêkê de, vê heqareta ku li îslamê tê kirin bi navê bi va heramiyê hanêkê Lazim e di muqabilê vê de hemî derkevin, dengê xwe bilind bikin, vênakê tel'în bikin ji bo ku ev were sekinandin, kêlîkî berî kêlîkî vênakê bidine sekinan daha zêde ev gunehkarî hanêkî zêde nebî. We ji kî pirsî ku ev tiştê hanêkî îslamî ye heta ku we navekî îslamê li ser kir? We ji kî fetwa xwe standiya? Îslam hew qedir bê qîmet e hûn ji bo her tiştî mesela îro hînga hûn çi fealîyetekî bikin hûn ê her ji ehlê wênakê pirsin ev organîzasyon hanêkê em bikin baş e nekin baş e çawa bikin baş e Ama hînga hûn tiştekî bi navê Îslamê dikin, gerek nedikir ku we ji ulemayê Îslamê pirsîbana. Gerek nedikir ku hûn ji mesa we ji diyanetê pirsîbana. Gerek nedikir ku we ji musulmana pirsîbana. Evana Îslamî an ne Îslamî? Em dikarin vî navî deyin an nedeynin? Em ê vênakê gunehkar bin an nebin? Eger ku niyeta we qenc bana, heqîqeten alîkariya musulmana bana, dayanişme û wehdeta alema Îslamê bana, we gereke pirsîbana. We li Tirkiye nepirsin, ji dinya alema dinyayê bipirsin, ji ulemayê dinyayê bipirsin. Ku dera vî îşê hanêkê Îslamî ye? Kî dikare bêje ev Îslamî ye? Nexêr, ev ne Îslamî ye, kes nikare vê bi Îslam. Em hemî dizanin ew heramê ku têne têne kirin, hemî guneh in, hemî heramî ne, hemî menhiyat in, hemî munkerat in. Ji van munkeratê hanêkê re kirina munkerata tu bikê tê gunehkar bibê. Lê belê kêliya ku tu bêjî gunehê min helal e, ku tu bêjî gunehê min Îslamî ye, Hingî tê wê balê wê nake daha zêdetir bidê Xweda. Çunku evana ki neûzûbîllah belkî însan dibê ser kufrê. Lewra tu hala heramekî helal olaraq telakî dikî. Ji ber wî qasî ev tehlûkekekî mezin e. Kêlîkî berî kêlîkî evê hikûmeta ku heta îro bi alîkariya însanê dîndar îro hatiye îqtîdarê. Di xusûsen di wextê vê hikûmetê de ku ev tiştê kirin tiştekî yanî ku te dê dibê gerek em hol ser bifekirê. Ji aliyê dîtirê ve ku li Tirkiyeyê tê kirin di vê ewka wextê hanêkê de gerek em hol ser vê na bisekinê. Ji bo ku li Qonya tê kirin gerek em hol ser vê nake bisekinê. Ev hesab û kîtabê hanêkê tehlûkeyê mezin in. Bi vê van tiştê hanêkê dixwazin nava Îslamê vale bikin. Îslamê deyer û qîmetê Îslamê bişkînin. Îslamê di çavê toplumê de zeîf bikin, tehqîr bikin. Mislimanan ji Îslamê dûr bikin. Nav îslam ama heyateke xeyrî îslamî dixwazin bi misilmana bidine qebûlkirin, ev proje va îşê ha nêkirine, gereke em misilman şiyar bibin, gereke em misilman muqabilê vana ke dengê xwe derxin. Ev heqareteke li dînê me tê kirin, ev heqareteke li îslama me tê kirin, ev heqareteke li misilmana tê kirin, li muqedesatê me tê kirin, gereke misilman muqabilê vana ke de bêdeng nemînin. Li ser medyayê, li ser sosyal medyayê, di televizyona de, di gazeta de kî çi îmkanî wî nake hebin. Li sikaka bi basın açıklaması gereke ev dengê hanêkê gur bê, tepkiyeke mezin werê dan ji bo ku ji va heramiya werê zîvirandin. Hûn heramiyê xwe dikin bi navê xwe bikin. Bi navê îslamê heramiyan nekin. Heqaretê li mislimanan nekin. Hûn organîzasyona dikin. Nizam çend dewletê mislimana we dane hevdu kal wana kê meyzin evê ku heta çend heb îslamî ne. Çend heb kişîlxakê wisa bi qiyafetek îslamî li wir in. Çend heb etkînlixê îslamî li wê de têne kirin. Çend heb xizmetê îslamî têne wê de dikirin. Ew însanê ku têne wê de çend heb li mêja bi cemaet dikin. Çend cara li wê de azan hatiye xwendin. Ji bo ku misilman bibin yek qu yek quwet li wê de çi hatiye kirin? Eynî her roj heramiyê ku têne kirin, dîsa li wê dirê têne kirin ama bi navê îslamê, bi navê dewletê misilman a. Evana hîle mezin in, em di muqabilê va hîle hej xwe hebin, em di muqabilê va nake de tepkiya xwe deyne ortê, em dengê xwe bilind bikin ji bo ku ev heqaretê hanêke daha zêdetir li dînê me ne wê kirin. Xwedayê Teala me tev de şiyar bike înşallah di muqabilê va hîlê hanêke de Xwedayê Teala me ji xefletê muhafeze bike, vanê ku bûne sebebê vê nake ji Xwedayê Teala aqlê wan bidê serê wan nake, sona xwe bi vê nake tîne. Na miletê musliman de ev heqaretê ku li îslamê tê kirin wê sona wan nake bînê. Çunku musliman er vê geş wê şiyar be di muqabilê va hîlê hanêkê de. Eger îro ev programê hanêkê di îqtîdara CHP'ê de hatibane kirin, wan van însanê ku eyn îro ev tiştê hanêkê kirine gelo wê çi gotibana? Ez meraq dikim. Eger ku ez te bêjim di îqtîdarekî ez te bêjim çep de hatibane kirin, vanê ku îro bi navê xwe gotibe em muhafazakar in, em îslamî ne, wê van însana çi gotibane di medyayê xwe de? Ama îro bi destê wa tê kirin. Ev heqareta hanêkê bi destê muhafazakara tê kirin, bi destê sozde dîndara tê kirin, bi destê wan îqtîdarê ku bi quweta misilmana îro bûne îqtîdar, ew bi destê wana ki wê darba hanêkê li îslamê dixin nava îslamê tê velakirin, evana tehlûkê mezin in, bila sona xwe jî neyînin. Bila vê miqamê hanêkê de hişê xwe bidine serê xwe bi vî şeklî. Misilman bi vî şeklî hanêkê daha zêdetir nayêne xapandin. Xwedayê Teala wa jî şiyar bike înşallah Teala. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.